Di şazê meha Hezîranê de di operasyonekê li Amedê li ser Ajansa Mezopotamya û çend kompanyên taybet ên prodüksiyonê 22 rojnameger hatbûn çavkirin ku piştî nezareta 8 rojan 16 rojnameger û xebatkar hatin girtin. Li ser banga komeleya rojnamegerên Dîcle û Feratê bi dehan rojnamevan li Amedê pişt postexaneyê li taxa ofîsê kom bûn û ji bo azadiya 16 rojnamevanan bang kirin. HDP jî piştgiriya dexwaza komeleya rojnamevanan kir. Berdevka komela rojnamegerên jinê Mezopotamyayê Rozametîna daxuyaniyê xwend û anî ziman. İfadeyên li dozgeriyê û dadgehê ji rojnamevanan nûçeyê wan û bernameyên wan hatiye pirsîn û ev jî weka sûcê propagandaya rêxistina terorê destnîşankirine. Îro li vir ji bo 16 rojnamegerên ku ev sê mehin ji azadiya xwe bêpar tên hiştin em kom bûne. Ji ser girtina hevalên me yên rojnameger hevî ku sê meh derbas bûn jî lêbelê hîn lêpirsîna derbarê wan de nehatiye temam kirin û îddianame nehatiye amadekirin. Her wiha ji bo girtina hevalên me yên rojnameger jî îtiraz hatibû kirin, lêbelê ji bon van îtirazana jî bersiva neyînî hat dayîn. Divê di demeke Kurd de îddianame bihata amadekirin û hevalên me bihatane berdan. Em careke din dibêjin ku li cihekî ku çapemenî lê ne azad me em nikarin li wir behsa azadiyê bikin. Em dîsa banga xweya berdana 16 hevalên me yên rojnameger û hemû rojnamegeran dubare dikin. Hate gotin sê mehin derbas bû lê di heqê rojnamevanan da hê jî îddianameyek nehatiye amadekirin. Metîne got li ciyê ku rojnamegerîne azad bin ew welat jî ne azad e. Yani sêmeh derbas bû û 16 kes digirtîgehê dane lê belê hîn jî derbarê wan de tu lê nehatiye amadekirin, îddianame nehatiye amadekirin. Yani em jî wek rojnamevana em balê bikişînin ser vê me îro xwest em daxuyaniyekî bidin ji ber ku îddianame nehatiye amadekirin. Taybetî yani daxwaza me ev e ku ev rojnamevan demek berî demê bigîjin azadiya xwe ji ber ku cî rojnamegeran negirtîgeh ne zindane. Her rojnameger bi fikrek azad, bi ramanekî azad pêwîst e karê xwe bike. Hê îddianame nehatiye amadekirin wateya wî ew e ku bêhiqûqî berdewam dike. Pêvajoyê li hember rojnamegeran ketkarên çapemenî dikin wek işkenceyê ji bo wî em wî bi vî hewayê şîrove dikin. Ya dinê jî desthilatdariya AKP û MHP her ku teng dibin an jî siyasetekî qirêj didin pêşiya xwe êrişên derdorê dikin. Bi vî hewayê konseptekî xastin ku ortamê em bêjin li ser pîvanê xwên nêzîkayiya xwên ewlekariyê bitengîjînin ji bo ku civak pê nehese deng negîje civakê civak ji nûçeyên heqîqetê bêpar bimîne êrişên rojnamegeriya azad kirin, êrişê ketkarên çapemeniya azad kirin. Ji ber wiyekî vê nêzîkayiya hanê ku li hember ketkarên çapemeniyê pêk hatiye ne nêzîkayiyekî hiqûqiye, nêzîkayiyekî siyasî. Beşdarên daxuyaniyê paşê li ser navê hevalê xwe kartpostalan hinartin girtîgehên ku 16 rojnameger li wê derê sê mehin girtîne. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.